Fatma Mehmûd ji bajarê Tirbespiyê. Ez ê mireba hejîra çêkim. Dareke em hebû beriya 15 salan çandibû û maşallah zehf digirt. Me jê dixwar jî û da cîrana jî zêde dima em em haro çê dikin em ê kina mireba. Wala dara min zehf qence yanî. Heyva vê heyva Temûz û Tebaxê di hejîrê wê digihin. Û em çê dikin zêde dimênê em dikin em reba jî. Û em rebayê çê dikin ha halo em di behr hejîr zerikê spîvim û behrek şekir. Ez tevlî hevdû dikim û ez dikelênim ser xazê. Û çend kelê xweşik baş tênê de ez rojekê jî dima tavikê û ez miraba xwe dihlênim. Wele na heta hejîr got digihê nerm dibê ev şiklê hejîr ev hejîrê zer in. Ama ê reş ew jî şiklekî wa ye. Em ê bixwin kêliya dilê me çi wê de em ê bixwin. Bo zistanî bê ji bo niha bê kêliya ê got dilê we herê mirabayê bixwin. Monatê zistanê jî em mekdûsa çêdikin va mîada. Û miraba mîadê miraba tirih jî em miraba tirih jî çêdikin. Em îsota dikesidênin. Bacanê reş hişk dikin. Tiştê wilo monetir em çêdikin. Ştexaliya min talî jî ji hemû jina re ê ku hewşa we hebê ji xwe re darê fêkî biçênê û ji pê zistana hela hevîna pê îstîfadekê bikê, bikê mireba, bikê mûnetê xwe hilênê jê gelek baş e.